Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bi bînerên hêja îro suhiyekê Adar 2026 ji rojan jî roja sêşemê bi xelekek din ji bernameya Rojev em li pêşiya we ne bînerên hêja. 79 sal derbas bûn li ser darvekirina Qazî Muhammed pêşengê ku bi wêrekî Komara Kurdistanê ava kir û bo deng û hêviya tevahiya gelê Kurd. Ew ne tenê serokek bû, ew sembolek bû ji bo azadî, ji bo rûmet û ji bo hebûna gelê Kurd. Roja îro li cihê ku ew li sêdarê hate dayîn pirsek hîn jî li ber me hemûyan rawestiyaye, gelo em ê rêya wî bi dawî bikin an jî em ê dewam bikin? Îro di şert û mercên ku Îran di nava krîzeke mezin a giran de ye ku û derfetên nû derdikevin pêş de, mîrata Qazî Mihemed ji me re dibêje ku bê yekitî hevahengî serkeftin ne pêkan e. Dîrok careke din derî li Kurdan vedike. Gelo em amade ne ku vê carê bersiva rast bidin ka em ji dîrokê çi dersan hîn dibin û gelo ev mîrate çawa dikare Rêya têkoşîna îroyîn bêtir xurttir bike. Belê bînerên hêja em ê îşev bi taybetî darvekirina pêşengê Kurd, lîderê Kurd Qazî Mihemed û hevalên wî û pêve girêdayî dersên ku divê jê werin derxistin Komara Kurdistanê ya Mihabatê û heta roja îro ji hevgirtina gelê Kurd em ê bi awayeke berferehî bi mêvaneke xwe hêja re nîqaş û guftogo bikin lê ew jî piştî vê navberê. Belê careke ne dema xweş bibînerên hêja me got ev saet saeteke taybet e ji ber ku mijarek ya me ya taybet heye ku ew jî îro salvegera 79emîn a darvekirina pêşengê gelê Kurd sembola gelê Kurd Qazî Mihemed û Her sê hevalên wî bûn ku weke mîrateya herî biromet ya gelê Kurd tê dîtine. Di vê çarçoveyê de dersên ku gelê Kurd divê ji têkoşîn, berxwedan û peyamên serokê xwe, pêşengê xwe Qazî Mihemed bigirin çi ye? Em ê bi awayeke berfirehî nîqaş û guftûgo bikin. Rewşa li Rojhilata Navîn jî em ê bênin li ser masê û pirsên têkildarî wekê sereke jî ji mêvaneke xwe yê hêja bikin ku rasterast muxatabê boyerê ye ku ew jî Zeynep Murad Hevseroka Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK'ê ye. Heval Zeynep şeva te xweş be. Şev baş, rêz û silav bo we û bo hemû temaşevanên hêja. Silav û rêz ji me jî ji bo we. Bi taybetî di rojeke weke îro de mêvaneke weke we jî li pêşiya me yanî cihê kêfxweşiyê ye ji ber ku gelek pirsên têkildarî Roja îro û demên derbasbû ji em dikarin her ji we bikin. Hema ez ji wê yekê dest pê bikim heval Zeynep. Beriya 79 salan di rojeke weke îro de pêşengên Kurdan hatin darvekirin. Gelo gelê Kurd di nava 79 salên derbasbûyî de ji wan bûyerên ku qewimî çi ders derxistin? Belê, destpêkê de ez di kesayetî Nemir Qazî Mihemed hemû wan kesa ku giyana xwe ji bo azadî, rizgariya Kurdistanê bext kirîne ez bi rêzdarî bi bîr tînim. Rast e em ku behsê Ne bûyerekî li rêzê ye em dikeyn behsê yekemîn komar ku bi navê Komara Kurdistanê de di wê helûmercê de hat damezrandin yanî helûmerc çawa bû em tivî hendekî li ser vê rawesta bikeyn. Tebîî piştî şerê cîhanî duwem bû û me dît çawa dîsa Rojhilata Navîn ketibû ber parçebûn, teqasim yanî wekî bêjin dabeşkirina destkeftiyên piştê şerêyek ez dikarim bêjim. Îca ji ber hendê Îran yekî ji wan welata bû ku nîva wê bakurê wê destê Sovêta bû û başûrê wê destê Brîtanya bû. Wê demê de tebîî berê wê jî ez dikarim bêjim yanî berê em bikeyn bigeyne vî qonaxê qonaxa Komara Kurdistan yan Komara Mahabad gelek serhildan, gelek şoriş li wê parça Kurdistanê ku Rojhilata Kurdistanê ye serhildan. Yanî di dema yanî her destpêka seda nozdehim ez dikarim bêjim. Wan serhildana de çi dema Sefewiya de, piştî Qacariya de, piştî Pehlewî yanî li qonaxên cuda cuda serhildanên Kurdan nesekinîne li vî cografyayê. Cografya yanî ev niha bêjî de Rojhilata Kurdistan, ez dikarim bêjim Kurdistan bi giştîş. Eynî qonax derbas dikirin. Yanî ji Îlamê bigire heta menteqên din heta Urmiye dema Simko Şikak, Îlamê dema şorişên mezin û serhildanên mezin here dawiyê de me dît ku jinekî qehreman wekî Qedemxêr ji menteqa Luristanê de serhildan kir. Li Başûrê Kurdistanê Melikî Mehmûd, Şêx Mehmûd Berzincî ew jî salên 20 yanî ev derdore de şerê cîhanî yekem bû. Ev hemû van helûmerca êdî gelê me di nav şoriş û serhildanê de bû. Heta em geştîne vê qonaxê de ku em dibêjîn piştî şerê cîhanî duwem ku 1946 bû bi kesayetiyekî wekî Nemir Qazî Mihemed bi bûyeriya xwe dît ku wê qonaxê de zemîneyekê çêbû ku ji bo ku yanî sistemek yan deselatekî ji bo Kurda bê damezrandin çunke wê demê de Kurd hem bê maf bû hem deselatê wî welatê de tebîî em behsê hemû welata dikeyn piştî Îranê em behsê Tirkiya, Iraq, Sûrî wê demê de taze hatibûn çêkirin wekû dewlet netewe bêmafhêştina gel di dû yenî tênîbûn ji bo netewebûn, ji bo nîştîmanekê azad, ji bo jiyanekê azad ser axa xwe ev hemû bi rastî bûne sedemekî ku vî bûyeriyê de ji aliyê Nemir Qazî Mihemed bi vî şiklê de bû û Komara Kurdistan yan Komara Mahabad bê ragihandin. Lê mixabin Dîsa hokarên cuda hebûn. Du hokarên sereke ez dikarim bêjim hebûn ku bû sedemekî ku ev çarenûs çima ez vê behsê dikem? Çunke ev hemû ders in tiviya em bibînîn û em ders li vî qonaxê wê qonaxa wê demê de em bigirîn. Yek ji wa ew bû ku piştî îtîfaqekî de Sovyet wê demê de vekişa li bakurê Îranê, Brîtanya li başûrê Îranê ma, Brîtanya hemû hêza xwe piştgîrî deselata Tehranê kir ke wê demê de destê Pehlewiya dabû, şahên Pehlewî. Îca wî bû sedemekî ku bi erteşekî mezin hatin hêrişê vê menteqeyê kirin û tebîî çunke hêzekê ne ewqas mezin bû ku bergirî an jî dîfa li vî destkeftiyê biket wekî Komara Mahabad tebîî şikestin hatin û lê Qazî Mihemed bi ewe xwe gotî ez dixwaz dikarim xwe bikem fîda bikem ji bo ku miletê min nekete ber Hêrişên zêdetir û berfirehtir ji ber hindê mixabin hatil darvekirin an sêdaredan li meydana Çuarçira li Mahabad. Ev sedemek bû ku me got pişt negirtina hêzên derve yanî hêzên navdewletî. A didu ew bû yeknegirtina Kurda wê demê de. Çunke em dizanîn wê qonaxê de sîstema eşayîrî hebû. Yanî nakokî hindek navbera hindek eşîret de hebû û eslen yanî bi xwe wekû îhtîmale wekû rexneyekî jî bê girtin. Her tim ez piştî van lêkolîna ku li wê sedemê heta niha ez li ser vî mijarê dikim ku mesela Destkeftiyên Kurda çi qonaxekê destkeftî hatîne û çi qonaxekê betirsî li ser van destkeftiya çêbîne û li ji holê rabîne. Sedemê wê ev bû xwenegirtina yanî hundir vî xebateyê de hemû pêkhateyên civakî. Heta di asta Rojhelata Kurdistanê de Komara Kurdistan heta ji navê wê de diyar e yanî di cografiyekê mehdûd de ma. Loma bergiriyê wê pir mehdûd bû. Yanî dîfa û bergiriyê wê pir mehdûd bû. Û a dinîş me gotiya ku eşîret hendek eşîret pişta xwe kirine Seydayê Nemir Qazî Mihemed loma yanî bêhêz man bi rastî ji ber hendê komar wê demê de têk çû. Îca ev derse em ê lê digirîn niha bi rastî ez dikarim bêjim em Di şibhe wê qonaxê de ew ê qonaxa Komara Mahabad yan Komara Kurdistanê li Mahabad hat jiyankirin. Îro em eynî qonax jiyan dikin. Heval Zeynep, em ê baweke berfirehî li ser vê yekê nîqaş bikin. Dersên ku divê were derxistin, dersên ku hatine derxistin û ji niha pê de di paşeroja gelê Kurd de tişta ku li pêşiya wan û Komara Mahabad çand dikare weke mînaka sereke were dîtin û dersên pêwîst jê were derxistin. Em ê bi awayeke berfirehî vê yekê nîqaş û guftûgo bikin lê we hinekê serdema ku avabûna Komara Kurdistanê. a li Mihabatê we hinekî qala wê yekê kir ku bi taybetî şert û mercên di wê de di wê demê de derketibûn pêş we hinekî behsa wê yekê kir. Lê di dîroka ku niha ji bo tevaya Kurdan derdikete derdikeve pêş de û ji li dibistanan jî tê bîra min yanî dersên bi vî awayî hebû dema dihate gotin Komara Kurdistanê Yanî taybetmendiyekî xwe pir cuda hebû. Yanî ji eşîrtê, ji beşeke cudatir bi awayekî netewî dihate lê temaşekirin. Heta roja îro jî dema tê gotin Komara Kurdistanê ji hemû serhildanên din cuda tê destgirtin. Tişta ku herî zêde ya va Komara Kurdistanê, Komara li Mihabatê hatî ragihandin ji yên din cuda dikir çi bû? Ji ber ku li pêşiya wî ya û li piştê wî jî gelek serhildanên bi vî awayî pêk hatin. Yanî bi cesaretekê ewqas mezin însan bikarê dewletekê ragehîne ev e bi xwe bi rastî cudahî bû. Yanî hemû serhildan, şoreş gelek li ser axa Kurdistanê li Seyîd Riza bigire heta Şêx Seîdê Pîran heta bigeyne Başûrê Kurdistanê yê Mela Mistefa Barzanî yê berî wî yê Şêx Mehmûdê Hefîd û û bi deyan serhildan û di heman demê de Rojhilata Kurdistanê min îşaret pê kir Simko Şikak bigire li Heta bê Agirî û bê belê. Belê rast e û heta digeye Îlam û Kirmaşan û eslen Îlam bi xwe mîrnişîn bûn bi dirêjayî dîrokê de wekî îmaretên taybetê xwe hebûn û her tim berxwedanî û serhildan hebû li hemberê Sefewiya, li hemberê Qacariya, li hemberê Pehlewiya û here here giring wê sedemê de yanî destpêkê sedey nozdehim gelek şoriş û serhildan li wê demê de çêbûn. Lê taybetmendiya Komara Mahabat ew bû, ew wekû komar bê ragihandin, wekû sîstemekî, wekî desthelatekî ji bo Kurda bê ragihandin. Lê carekî din ez dibêjim, mixabin di wê demê de helûmerc an jê zirûf an jê sedem neguncav bû. Yanî xiyaneta hêzên navdewletî îroj heman şişt em xiyaneta hêzên navdewletî em dibînîn. Her kes bi pê berjewendiya xwe tev digere. Di heman demê de yeknegirtin hêzên biçûk biçûkê dihundirîn. Lê ev destkeftiyekê wekî ez bijîm destkeftiya mezin esasa yan bîngeha dewletbûnê dana. Yekser dest pê kirin beşê jina cuda, beşê ciwana cuda, ji bo serxistina civakê de mesela ji alî civakî, alî siyasî rast e wê demê de wekî destpêkî de komelek hebû wekî komela jîkaf digotinê ew hemû kesayetiyên rewşenbîr û kesên yanî taybetmendiya xwe heye di nav wê de heta bû Hizba Demokrata Kurdistana Îranê wê demê de ser ev hizb bi serokatî Qazî Mihemed bû. Her çend tewecuhî ji îslamî bû, yanî ew qazî bû, însanekî bawermend bû. Lê karî bibîte bersivekî ji bo pirsên civakê. Ev pir girîng bû bi rastî, yanî wekî komareka demokratî bû. Lê dîsan ez dibêjim hel û mercên navxweyî û hel û mercên derve nehişt ev komar gelek temen dirêj bibe, yanî tenê 11 meha û piştî 11 meha me behs kir yanî ev hêrişên mezin ser wê menteqeyê hatin kirin. Lê hendek dersên cuda hene bi rastî yanî ez dibînim di vî qonaxê de em tê deyne hendek cudahî li fikir heye. Her çend wê demê heta roja îro mixabin ez dibêjim Rojhilata Kurdistan cografyeke gelek mezin e. Yanî dê bakurê rojhilatê bigire heta başûrê rojhilatê bigire çandên cuda hene, zaraveyên cuda hene, menteqeyên cuda hene. Yanî hizb û aliyên siyasî de di destpêkê damezrandina wa de heta roja îro, heta dema nizîk ne heta roja îro, gelek kêm gehiştîne wan menteqên din. Yanî Rojhilata Kurdistan di pêkhateyên çawa cuda, meselen Mukriyan in, Erdelan in, Kelhur in, Lek in, Lur in, ev pêkhateyên cuda cuda mixabin hendeka derve man, derve hereketên siyasî man. Taybet menteqeyê Îlam û Kirmaşan. Yanî heta qonaxekî gelek nêzîk ez aşkire bêjim te heta damezrandina Partî Jiyanê Azadê Kurdistan PJAK wan menteqa de gelek berçav nehatibûn girtin. Yanî te nedît bo kesekî xelkî Îlamê de nav serkirdayetî hizbekî wekî Hizbê Demokratê Kurdistan. Îranê de cî bigire an jî nav hizbên komele de cî bigire yan nav hizbên din de yanî hem ji alî cografî de dûr dûr man hem ji alî siyasî de ji derve man. Belê. Yani tu dibêje vê bi rastî kêmasiyek gelek mezin bû. Belê. Her hêza Kurda pir zêde ew nebû. Lê di roja îro de bi rastî bi pêwîstiyekê ez dibînim ku hemû van pêkhateye bi hev re bikarin bi projeyekî ji bo Rojhilata Kurdistanê de bi dest bigirin û bi hev re liv û tevgerê bikin. Çunke ev qonax em di jiyan dikeyn bi rastî qonaxekî gelek cuda ye. Rast e em behsê metirsiya dikeyn lê mumkin e derfetekî gelek baş û derfetekî mayinde ne wekî dema komara Mehabatê de ku bijîn deh meha temen emir biket û piştra têk biçe. Lê di roja îro de mirov dikare destkeftiyên mayinde ji bo gelê me bi dest bîne. Belê. Ji xwe te beriya niha jî di nava gotinên xwe de qala wê yekê kir ku şert û mercên di serdema Komara Mehabatê û di roja îro de jî hinekî ne wek hev in. Yanî li gorî şert û mercan eger ku em bigirîn dest di her warî de hem di aliyê leşkerî de, di aliyê peywendiyan de, di aliyê naskirinê de, di aliyê zanistî de em bigirîn dest, Yanî şert û mercên herî bingehîn yên ku ji hev tên cudakirin çi ne? Yanî erê wê demê em bijîn şert û merc di aliyê teknolojiyê de, di aliyê agahdarkirinê de hinekî qutbûn hebû lê di roja îro de jî rewşeke pir cudatir heye, serdemeke pir cudatir heye. Rast e, sedema yekem, cudatira yekem ev sinûrên destkirdî ew ê me got ku hindek herêm derveyî civa ew Civaka siyasî yanî hereketên siyasî da man. Di roja îro de ev sinûr di mêjiya her takekî Kurd û heta nav siyaseta Kurdî de êdî nemaye. Yanî mirov dikare bêje Bakur, Rojava, Başûr, Rojhilat hemû bûye yek parçe, yek fikir. Çunkî bi rastî ewqas sal e hêzên Dinyayê de piştî şerê cîhanî yekem taybet yanî em berî şerê cîhanî de dema yanî dema şerê Sefawî û Osmaniya de di sedeyê hejdehim wê demê de parçebûn dest pê kir. Yanî îtîfaqiya Serpîl Zihaw çêkirin Rojhilata Kurdistan navbera Sefawî û Osmanî kirine du beş. Yanî ev axa niha ez behsê Îlam û Kirmaşanê dikim heta digeye Qesrê Şîrîn, heta digeye Serpîl Zihaw, ev menteqane hemû yek parçe bûn, gel aliyê niha ket beşekî wê ketiye aliyê Iraqê, Xaneqîn bigire heta digeye Diyala, Kût, Bedre, Cesan, heta digeye bajarê Îmara li başûrê Iraqê de ev hemû gundên Kurdan e. Ev rastiyeke lê wê demê de bi pê ev îtîfaqiye parçe bû. Piştî wê Sykes Biko hat. Piştî Sykes Biko Lozan hat. Îca parçe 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 let let bû Kurdistan bû ev çar parçe û her parçeyekî jî bû du parçe. Yanî ev rastiyek e. Ji bo vê hendê niha ev fikre bi rastî gel pêşketina demê û gel hebûna vî fikr û felsefeye ku Gelê Kurd yek e bi rastî, yanî ev sinûr êdî nemane. Mumkin e li ser cografiyê de bi şiklekî fermî nav dewleta de hebin, lê di zihn û ruh û liv û tevgerê Kurda ev tişte nemaye. Loma ez dikarim bêjim ev e mumkin e bibîte bingehekî esasî ji bo em bikarîn pirsa Kurd di vî qonaxê de bibeyne qonaxekî dîke. Verhendê ez dibêjim ferq û cudayî ev e ku niha ev sinûrane nemayne. A didu mesela hêzên leşkerî yanî wê demê de em behsê Komara Mehabat kir me got çima şikest şikest hemberê tebîî erteşekî dewlet hebû û ev dewlet ji alî Brîtanya tat piştgîrî kirin ê tebîî erteşekî biçûk an ji hendek pêşmerge an hendek şervanên wê demê de nikarin hemberê hemberê vî ewê de bisekinin hemberê vî leşkera mezin bisekinin û tebîî rasta wê demê de dibêjin ku hêzekî ji alî Başûr ji alî qiyada Mela Mistefa Barzanî hatibûn bo piştgîriyê de lê wekî din beşê din ên Kurdistanê de nav vê kêm mabû valiyê de belê. Belê ev ev alî kêm mabû. Ji alî siyasiyê de jî yanî niha fikr û felsefa de ramanekî nû de bi rastî ez dikarim bêjim gelek gelek guhertin di fikr û felsefa siyaseta kurdî çêbiye. Bi berawird an jî muqayese gel berê. Fikirin cuda çêbîne, paradîgma heye di roja îro de. Bakurê Kurdistan bi qonaxekî nû derbas dibe. Ê bi Rojavayê Kurdistan bi heman şikil. Başûrê Kurdistanî jî yanî piştî sala 91 heta roja îro guhertinin gelek mezin heta jiyan kirîne. Heta nav xwedê hizbên Rojhelata Kurdistanê de îro bi eqliyetekî din difikirin. Heta eger van hizba ku 70 80 sal berê hatîne damezrandin wekû Hizbi Demokratê Kurdistanê Îran ku dema Qazî Mihemed hebû îro bi şiklekî din jî difikirin. Ev bi xwe bi rastî wekî destkeftiyekî siyasî ji bo Kurda ye. Aliyê diplomasiyê de yanî dema pêş Kurd wekî eşîret tatin nasîn, wekî gundî tatin nasîn. Ev e rastiyeke lê di roja îro de civaka nêvdewletî hesabekî bo Kurda diket. Kurd îro di diplomasiya nêvdewletî de rolekê heye. Di rast e em wekû pêkhateyekî yan wekû neteweyekî nav neteweyên yekgirtî îtîraf nehatiye kirin wekû neteweyek nûnerê me hebe lê xîtab heye, lê danûstandin heye, hevdîtin hene. Ev ji aliyê diplomasiyê de. Ji aliyê civakî de ji pêşketinên gelek gelek mezin hene. Li ser esasê wan bingeha esasî ew ê me got serhildan şoriş, serhildan şoriş, pêşengayetî jina, pêşengayetî ciwana di roja îro de bi rastî formekî nû bi xwe ve dîtiye. Jina Kurd di roja îro bi nasnama jina azad tev digere, bi felsefeyekî cuda tev digere. Loma Ev şoriş yan serhildana Jin Jiyan Azadî di astê Îranê de berfirehî bilav bûbû û bi heman demê de ser astê dinyayê de hat nasîn û hîsabekî bo hat kirin. Îca van esas û bingehên esasî ku di roja îro de Kurd heye ev hemû hêz in. Hêza eskerî jî di heman şikil de. Rast e wê demê de tenê pêşmergeyên Hizbi Demokratî bûn, piştî wê bûn pêşmergeyên Komala û piştî wê Başûrê Kurdistanê pêşmergeyên Hizba hebûn yanî hem çi wekû Partî Demokratî Kurdistan çi wekû Yekêtî Nîştimanê Kurdistan. Bakurê Kurdistanê de piştî ev serhildana mezin û hebûna Tevgera Azadî, gerîlayên azadî bi rastî nav û dengekî gelek mezin bû azadî û bû rizgariyê Kurdistanê de bi dest anîn. Rojavayê Kurdistanê bûne mînak şervanên keç û kurên Rojavayê Kurdistanê de ji bo tevahî cîhanê de ev ro hesabekî bi wa tê kirin û di serî de di roja îro de dibînîn hêzên dinyayê de hêzên nêvde hewpeymaniyekî ewqas mezin her çend Pişta xwe kirin Kurda di dema pêwîst de lê hesabekî tê kirin ji bo hêzekî wekî Qesede ku kesayetiyekî wekî General Mezlûm Ebdî serkirdayetî diket. Ev hêz hemû hesabekî bo tê kirin bi rastî di asta nêvdewletî de. Loma me dît dema bûyerên Îranê destpêka hêrişê û wey ji wekû ragihandin şopand çawa Amerîka bi fermî daxwazên hêzên Kurda kir Rojhelata Kurdistanê çawa bikarin mudaxele bikin hêrişên zemînî mudaxele bikin ji bo hemberî rejîma Îranê. Lê xoşbextane ez dikarim bêjim bi jîrane hêzên Kurdî Rojhelata Kurdistanê bersiva vî daxwaziyê da. Gotin em nabîne şervanê kesê eger em bikeyn em ji bo parastina gelê xwe dikeyn. Belê, ji xwe têkildarî wê yekê pirsên me yên taybet jî hene, bi taybetî hema ji destpêkirina şerve û stratejiya ku ji aliyê hêzên Rojhilatê Kurdistanê ve lê min got madem ku em bawekê kronolojî diçin, em a bawekê ji destpêka dîrokê û bûyerê dest pê dikin û wisa dewam dikin. Pirsekê xwe yê din ya dawiyê jî her têkildarî wê yekê ez ji te bikim û piştre jî hêdî hêdî em vegerin serdema roja îro û vê carê ew destkeftiyên wê demê çand dikarin îro jê sodê werbigirin. Em hinekî li ser wê yekê nîqaş bikin. Pirsa min ya dawiyê jî bile têkildarî vê yekê be ya di serdema Komara Kurdistanê ya Mihabatê de. Tê bîra min di dema dibistanê de jî di kesên temenmezin dema ku çîroka Komara Kurdistanê ya Mihabatê digotin her tim digotin bi jêhatiya Pêşeng Qazî Mihemed û hevalên wî tifaqeke xurt ya di navbera aliyên Kurdî de hatibû çêkirin. Tişta ku ez li vir dixwazim ji te pirs bikim jî ew e, Gelo ew tifaqa di wê demê de tevî ku şert û mercên wê demê eger ku em li ber çavan bigirin pêk hatî, heta roja îro çawa nekarî hîna bi awayekî xurtir were pêşxistin? Yanî weş anî ser ziman yanî îtîfaqek bû karî ba li ser esasê vî îtîfaqê de. Yanî hindek avabûn li ser çêbiba û berfirehtir hatiba kirin lê mixabin di wê qonaxê de piştî rûxandin yan neman Komara Mehabad ev îtîfaqî bi rastî ji holê rabû ji ber hindek sebebên cuda û piştî wê ji bi rastî yanî her wê demê siyaseta kurdî wê demê li ser esasê Cografyeka teng hatibû damezrandin û eva kêmasiyekî gelek mezin bû. Yanî ez dikarim mînakekê bidem. Wê demê de ku salên bîsta yanî sedemên wê sedemê de piştî şerê cîhanî yekim li Başûrê Kurdistanê ji alî Şêx Mehmûdê Hefîd memleketa Kurdistanê hat ragihandin. Lê ew memleket dîsa Soranî bêjin qetîs ma yanî mehdûd ma bi wî cografyeyê. Yanî dikarîba gel Bakurê Kurdistanê yanî dibêjin hendek danûstandin hebû gel herekatên rizgarîxwaz Bakurê Kurdistan beşên din ên Kurdistanê de lê negeşte wî dereceyê ku bibîte îtîfaq. Yanî niha Namekî dîrokî li ber destê min e. Ez hindek lêkolînê li ser mantiqên Rojhilatê Kurdistanê dikim. Di salên destpêkê bîsta û heta 25 a piştî şerê cîhanî mantiqa Îlam mîrnişîn hebû, îmare hebû. Li wir îmaretekê piştî şer gel Riza Pehlewî têk çû, jinekî serkêşî bû vî îmaretê kir. Piştî ku birayên wê kesayetî erteş şikestin hîna, wê gotî ez nahêlim axa min bê dagîrkirin. Hemberî dagîrkerî serhildan kir. Serkêşî ji bo erteşeke mezin kir. Ev jin navê wê dîrokê hatiye nivîsandin, navê wê Qedemxêr Luristanî, xelkê Luristanê ye. Ev jin rabû nameyekî ji bo Qazî ji bo Şêx Mehmûdê Hefîd nivîsandibû. Di nav nameyê de gotibû, Min erteşekê heye, ez ji bo azadî û rizgarî miletê xwe û axa Kurdistanê dikem. Tu ji di heman demê de te erteşek heye û te û tu ji hedefa û armancê te ew e ku tu azadî û rizgarî Kurdistanê bike. Çima nayê em bi hev re hêza xwe li hev bideyn û em vê menteqeyê Kurdistana giştî em azad bikeyn. Yanî di wê fikrê de fikra yekêtî û yekgirtin bi girîngî ta dîtin û eve rastiyek e û wê demê de ji tebî eynî qonax, eynî fetre serhildana Simk û Şikakî ji hebû li Azerbaycanê Xerbî an menteqê Urmiye û wan dera de. Îca ev hêzane eger wê demê de hemû biban yek, û gel serhildana Seyê Riza li Bakurê Kurdistanê, îca eve hemû wê demê de tebîî rizgariyekî giştî ji bo Kurdistanê de lê mixabin cografî ma yanî di sinûrekî cografî mehdûd van serhildana û van şorişa û heta van destkeftiya çi wekî Komara Kurdistan çi wekî Memleka Kurdistan ji alî Şêx Mehmûdê Hefîd hat ragihandin ji ber hendê temenê wa pir zêde nebû. Rast e destkeftiyên mezin bûn, rast e em wekî zarok em mezin bûn ser vî ewê de ku di rojekê di roja de destkeftiyekê hebû navê wê Kurdistan bû, navê wê Komara Kurdistan bû an jî Memleka Kurdistan bû. Lê mixabin mayinde nebûn û sedemê wê ew bû ez carekî dî dibêjim bi fikrekî cografî teng yanî ji bi pêkhateyekî sinordar ma ji ber hindê pir zêde serketî nebû. Loma di roja îro de piştre eger em baxivîn em dikarîn bêjîn cudahî vê qonaxê de çi ye û zemîne wê çawa hatiye avakirin ku em bikarîn dersekê di vê dîrokê de bigirîn em carekî dî ev dîroke dubare nekeyn. Belê. Em hinekê derbasî roja îro bibin heval Zeynep. Niha me got Komareke Kurdistanê ya li Mihabatê hatî ragihandin hebû. Şert û mercên wê demê zehmet yên ku hey planên bazirganiyên qirêşên hêzên hegemon yên li ser herêmê bû sedema ku komar bi dawî bû. Lê tişta ku ez li vir dixwazim ji te pirs bikim niha dîrok careke din xwe dubare dike gelo di sala 1946 an bû niha jî 2026 careke din li Rojhilata Navîn li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê Agirek dikele, kelandinek heye. Gelo di halê hazir ji rewşa heyî mirov dikare weke derfetekê bibîne ango weke metirsiyeke mezin? Bi xwe metirsî heye bi rastî. Em bi metirsiyê dest pê bikin çunke derfet berfirehî em ser baxivîn. Metirsî gelek mezin heye. Metirsî çi ye ku ev sîstema global a cîhanî geştiye yanî êdî temam geştiye nefesa xwe yê exîr dixwaze guhertin çêke û guhertin demeke dest pê kiriye yanî bi hindek qonaxên cuda heta geştîne vê qonaxa îro lê mixabin ev guhertin bi rêya şer çêdiket û ev şer tebîî şer tu bixwazî nexwazî bandorê wê gelek xirab li ser gel diket, li ser miletê diket û herî zêde ev merkeza vî şerê de Kurdistan e. Em dibînîn yanî rast e Îran meselen mînakek em bideyn. Îran cografiyek wekî qarre ye, cografiyekê gelek mezin e. Lê Terkîza vê şerê, çiriya vê şerê de bizane li mintiqa Rojhilata Kurdistanê ye, Rojavayê Îranê ye. Yanî tu bizane yanî cografiya Kurdistan biye merkeza vî şerê û biye kilît ji bo çareserî. Yanî ev yanî çareseriyekî ku guhertin, ku bigene vî guhertinê de ji bo wa. Lê ji bo me çi manayek e? Tebîî ev e metirsiyên mezin gel xwe tîne ku ev şere dîsa em dibînîn yanî zaten eger Kurd siyasetmedarên Kurdî ji biryar dane nebine teref lê tu bixwazî nexwazî pelê vê şerê de hatiye geştiye me. Mesela geştiye Başûrê Kurdistan her roj em dibînîn mûşeka, drona, Hewlêr, Silêmanî, Duhok tên bombekirin. Ev e bi xwe bi rastî xeteriyekî gelek mezin e. Ji bilî vê hendê van menteqeyê ew ê tên bi armancgirtin ji alî Îsraîl û Emrîka piranî merkezên eskerî. Tu bizane Dewleta Îranê çawa yanî planên wa çawa ne? Hemû merkezên eskerî, merkezên girîng yên çek, yên pasdaran, yên hêzên wa yên eskerî di Rojhilata Kurdistanê de pir kiriye. Ji her derê de di Rojhilata Kurdistanê tê xistin. Ev e rastiyek e. Kirmaşan e, Urmiyê ye, Mahabad, bajarên din her roj Îlam, her roj em dibînîn teyareyên Emrîka û Îsraîlê di van her çend li meqerên eskerî diden lê xwe gelîş derdorê wê de bi bandor dibît. Loma xeteriyekî gelek mezin heye. Di heman demê de di vê hel û mercê de dikare bibîte derfetîş. Ev derfet çi ye? Niha me behsê qonaxa piştî şerê cîhanî yekem kir û duwem û taybet piştî şerê cîhanî duwem çawa derfetekî çêbû ji bo ragihandina Komara Mahabad. Îro ji bi rastî derfetekî gelek mezin hene. Van welatan ku berî sedsala hatin damezrandin heta roja îro, îrî bêwata mayne. Îdî bi rastî di Iraqê bigire, Sûriye me bi çavê xwe dît, Îran eve di çi qonax, heta Tirkiye. Yanî em dibînîn Tirkiye di çi qonaxekî hesas û hestiyar derbas dibe. Her pêngavekî hezar hesaba bû diket. Û ji bo hindê fikra Tirkiye hindê ye ku di vê qonaxê de Kurd dîsa nebimne xwedî destkeftî. Yanî her hemû fikrê wa û xeyalê wa ev e û em dibînîn di ragihandinê de daxuyaniyên çawa diden dijî Kurda. Ji ber hindê ez dibêjim ev derfeteke zêrîn bo me hatiye ku van welata êdî bi wata mayne, bêhêz mayne. Lê ev derfete em çawa dikarîn ji bo xizmeta pirsa Kurd, doza Kurd em bi kar bînîn. Tebîî adresê wê yê esasî ew e ku mesela Yekgirtin û yekrêzî xitaba kurdî ye. Stratejiyekî bo siyaseta kurdî bê danan. Êdî dem dema ew nîye em bêjîn komar wekî Komara Mahabad hêrişekî bê serkirin û tune bibe û biçe û êdî her kes mala xwe rîne. Ne, tiştekî wisa nabe. Hemû destkeftiyên Kurda li Başûrê Kurdistanê destkeftiyekî ji bo her çar aliyê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê destkeftiyekî ji her çar aliyê Kurdistanê ye. Bakurê Kurdistanê de ev qonax berevpêş biçe, destkeftî hebin ji bo her çar aliyê Kurdistanê ye. Rojhelatî ji bi heman şikil. Rojhelata Kurdistanê ji bo her çar aliyê Kurdistanê ye. Ji bo vê hendê ez dibêjim em bi vî zemîneyê bi rastî destxwe nebeyn çunke her sedsal carekê qonaxekî wisa tê. Ev qonax Qonaxa çarenûssaz e ji bo gelê Kurd û ne tenê ji bo gelê Kurd, bo tevahî menteqeyê lê Kurd. dikare serkeftin bi dest bîne. Çima? Çunke me behs kir hem ji alî siyasiyê de Kurd di roja îro de bi siyasetekî cuda dimeşe û di heman demê de di aliyê eskeriyê de hêzekê mezin heye û di aliyê hestê gel bi ruhiyetekî neteweyî îro gel xwedî helwêst e. Ev pir girîng e. Me dît çawa ji bo Rojavayê Kurdistanê gelê me peyama xwe da. Êdî gel bi rastî siyaseta xwe ji ser her kesekî ferz dike. Çunke gelê me bi hesasiyetek û bi ruhiyetekî neteweyî, bi ruhiyetekî em dibêjîn xwe risk tê di meydanê de û dengê xwe bilind diket û her kes mecbûr diket dibêjê roj îro roj û roja yekêtî ye, yek yeke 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 Kurdistan yek e. Ev peyam ne ji rêzê ye û lazim e hîsabekî ji bo vê peyamê bê kirin. Gelo ev ne girîngiyê wê tenê Belê. Heval Zeynep bibore ez Yani ez dixwazim bes vê kotayî bînim. Ev girîngiyê wê ne tenê ji bo gelê Kurd e. Ne tenê ji bo gelê Kurd tebî ê bo gelên herêmê ye û here girîngiş heta bo civaka nêvdewletîş. Eger qonax bê guhertin an jî dizayneke nû bê çêkirin, eger Kurd xwedî stratejiyekî hevgirtî bibe, bi xîtabekî yekgirtî dikare peyamekê bo civaka nêvdewletî jî bide. Ev bo me jî bi rastî di vê qonaxê de gelek girîng e. Belê. Ji xwe beriya ku ez pirsa têkildarî siyaseta ku ango nêzîkatiyên hêzên navnetewî ya li hemberî gelê Kurd ez ji we bikim, ez dixwazim pirsa Têkildarî hêzên siyasî û leşkerî yên Rojhilatê Kurdistanê bikim ji ber ku niha çavê her kesê li Îranê ye, çavê Kurdan jî li Rojhilatê Kurdistanê ye û bi taybetî jî ew hevpeymaniya ku di navbera hêzên Kurdan de hate ragihandin hema Kurdên ne tenê Rojhilatê Kurdistanê li her derê heta li yên diyasporê bile bi yekê pir keyfxweş bûn. Niha di halê hazir de hûn rewşa û stratejiya wan yan hêzên hevpeymaniya siyasî yên hêzên Rojhilatê Kurdistanê çawa dibînin? Yanî ez yanî me nirxandine xwe kir çi wekû keneke û çi wekû ez şexis ez dibêjim ev qonaxeke bi rastî dîrokî ye û ev biryar ku ev hevpeymaniyê çêbît ew ji biryarekî dîrokî ye taybet bo vî qonaxê de heta em wan şaştiya qonaxên berî dubare nekeyn ev gelek pêwîst bû lê niha û pê ve Wê çawa kar bê kirin ew girîng e bi rastî. Di pêwîst e nexşerêyekê hevbeş hebe ku bikarin bi vî nexşerêya hevbeş berev civaka nêvdewletî û berev hundirê Îranê ji bo wi çaw çi dixwazin yanî em bawerîn yanî tenê Kurd xwedî projeyê demokratî ye. Rast e hindek pêkhateyên din hene meselen Ereb in, Belûç in, Azerî ne, Pêkhateyên din hene. Her kes proje xwe yê cuda heye. Lê çima dibêjim Kurd? Lê Kurd xwedî tecrûbe ne. Ev tecrûbe dikare yanî beş tecrûbeyên beşên din Kurdistanê dikare bibîte bingehekî ji bo Rojhilata Kurdistanê de di esasê van tecrûbeyên borî bikare doza Kurd di vî welatê de welatekî wekî Îran de bibete qonaxekî din. Ez dikarim tiştekî bê Îran Yanî berê hemehekî û îro wekî yek nîne. Ev rastiyek e. Yanî mustehîl e êdî ku vegerên berev paş. Êran berev gurankarî diçe. Gurankariyekî çawa ev qonaxa nêzîk, ev dema nêzîk wê destnîşan bike wê Êranekî çawa bibe. Niha berê çend rojekê Ez bêjim 28 ê mehê bû London konferansek hat li darxistin. Yani goya ye ku xizb hemû hizbên Rojhilata Kurdistan hatibûn dawetkirin lê mixabin lehza dawî yekî ji hizbayan hebû Bejak bû ji dawetê hat dûrxistin. Pişt ra niza nîqaş û ew hatin kirin pişt ra gotin şaştî çêbûye û ew ev tişt e. Lê ez çi dibêjim? Dibêjim heq ba hizbên din ên yanî di esasê vî hevpeymaniyê de hizbên din ku hatîne dawetkirdibin neçûbane vî Belê. baykot kirban. Belê. Wekî helwest. Yanî ev helwêst. Belê. Eynen. Rast e mumkin e hindek dibêjin ev qonaxekî giring e bila yanî aliyek biçe aliyek neçe. Yanî mebestê min Bi hev re tevgerandin gelek muhim e di vî qonaxê de. Yanî gelek rexney jî hatin ser vî konferansê de. Dixwazin wekî dema sala salan berê 91 berê rûxandina piştî piştî hemleyê li hemberî Sedam hat heta 2003 di vê maweyê de. Dîsan kongre çend kongre sê çar kongre London hat kirin ji bo opozisyona Iraqî. Gotin opozisyoneke Iraqî wek heyetekê ji bo hikûmetekê menfa yanî ji deselatekê menfa betel hikûmeta Saddamê bê damezrandin. Ê me encamê wê me dît û ev 2003 heta roja îro ev hikûmeta menfa Iraq welatekî wekî Iraq berev ku birin. Ev ne delîla serkeftinê ye. Yanî tu derve dizaynek yan kirasekî bînî bi dizaynê Amerîka yan Brîtanya bikeye ber xelkê gelên Îranê ku me behs kir û taybet gelê Kurd ewqas bi qonax û serhildan û şoriş derbas bîne tu derve hendek kes bînî ser wa ferz key ew qet serkeftî nabe. Belê. Hêza hundirîn hêza esasî ye. Belê. Heval Zeynep eger ku bi awayeke kin tu bikaribî bersivekê ji bo vê yekê bidî tê çi bêjî bi taybet têkildarî nêzîkatiya hêzên navneteweyî ya li hemberî Kurdan di van demên dawiyê de? Yanî bi dîrok bi waqe mirov baxivît hêzên navneteweyî di pê berjewendiyên xwe tev digerin ev rastiyek e. Yanî me dît Rojava me dît û here dawî Rojhelatî jî me dît çawa dixwastin wekî amûrekî bi kar bînin ku rejîma Îranî bê gerentîdayîn. Ev rastî nayê qebûlkirin û ev yanî hêzên navdewletî fikra hîç tiştekî nakin. Yanî daxwazê wa li welatekî wekî Îran cuda ye li daxwazê gel. Gel sîstemeka demokratî, Îraneka demokratî dixwazin. Ev muhim e bes bi wa rast e şiarê demokratî bilind dikin lê bi wa ne girîng e. Me Sûrî bi çavê xwe dît. A welatekî wekî Sûrî beşarekî rakirin li beşarekî xirabtir anîn. Rast e niha mumkin e em bêjîn Xoserî yan Qiyada Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê peywendiyê dane û îtîfaqê dane lê zihniyet çi zihniyetek e? Tu nikarî demokratî bikeye kiraseke bikeye ber her şexsekê de bê fîgureke û tu kirasekî bikeye ber ev şexs nikare bibîte demokratî. Ev bûma gelek muhim e. Ji ber hendê demokratî bûn ji zihn û fikrê hêzên nêvdewletî cudatir e li demokratî, daxwazên demokratî ew ê xelk û gelê me wekû gelê Kurd ew diket. Civakeka demokratî dikare sîstemeka demokratî ava ket. Lê hêzeka nêvdewletî nikare sîstemeka demokratî ava biket. Ev pir girîng e. Ji bo vê hindê ez dibêjim hêzên navdewletî piştgîrî biden neden di exîrê de mecbûr dibin bi hêza gel ew dikarin gorankarî çêkin. Bê hêza gel mustehîl e welatekî wekî Emrîka bi hemû hêza xwe Welatekî wekî Îsraîl bikarin guhertin yan gorankarî di nav hundirê Îranê bikin. Yanî çunke ez dibêjim Îran ez naxwazim bêjim Îran wek dewlet wek welat çunke welata Îran di dîrokiyê de bi rastî ewekî xwe heye cêge pêgeyekî xwe heye lê di vî deselatê de ku piştî 1989 yanî 79 Xumeynî hate ser hikûm, 89 Xamenî hate ser hikûm, îca û piştî 1989 êdî grûpeke radîkal dest bi ser vî hikûmê girtin û berev tehlûke birin. Ji ber hendê guhertin di nav vî deselatê de gelek girîng e. Ne di nav deselatê, guhertina deselatê lê ez carekî din dibêjim hêzên navneteweyî nikarin tiştekî bikin û hêzên Kurdî yanî nikarin pişta xwe bi hêzên navneteweyî bibestin. Belê. Heval Zeynep bibûre dema me jêdî ber bi dawiyê ve diçe eger bawekek kin jî be ez nêrîna te têkildarî mijarekî dixwazim bigirim ku nizanim çiqasî derfeta te çêbû. Îro di çapemeniyê de bawekê berfirehê ji cihekê hem çapemeniya cîhanî û hem jî ya Kurdî de ew hevdîtina ku li gel Rêber Apo hatibû pêkanîn. Rêber Apo jî qala rewşa li Rojhilata Navîn kiribû û xetên ku heyîn weke sê xetên sereke dabû destnîşankirin û bal kişandibû li ser xeta sêyemîn ya ku ji bo çareseriya aloziya giştî ya li Rojhilata Navîn. Ji bo vê yekê tu çi dibêjî? Yanî bi rastî her ev xeta sêyemîn e em rizgar kirîne wekî gelê Kurd. Ev rastiyeke tiviya em her roj ber çavê xwe daneyîn. Yanî destpêka heta ji bo Rojava derbasdar e û heta niha jî ji bo Îranê derbasdar e. Kurd xeta sêyemîn hildibijêre. Ev punkt wekî bijîn nuqte. Çunke çima tu nikarî carekî dî ez bi bîr tînim tu nikarî piştgîrî bideye Hêzên nêvdewletî hêzekî wekî Emrîka û Îsraîl bi vî zihniyetê de ku dar û ber didene berê ku tu bikarî. Pişta xwe Ku bi eşkere dibêje petrolê bidin min, bibûre ava zîne. Bi eşkere Donald Trump dibêje petrolê bidin min, pirsgirêka rejîmê tune ye. Ticaret. Bêguman, bêguman. Û di heman demê de tu nikarî baweriyê xwe bi rejîmekî wekî Îran ewqas tecrûbe me gel rejîma Îranê heye ku careka dî bête ser xetê rast û demokratî bibe û mafê Kurda berçav bigire. Ev ê ji mustehîl e. Ji ber hindê mecbûrî tu xeta sêyem, alternatîva sêyem e. Yanî gelek kes digotin wela Kurda wê şer bikin, wê dikarin biçin Tehranê bigirin. Ê piştê wê dîsan Kurd dibine hedef û hêriş bi ser wa tê û tenê genc û keç û xurtên me dibine vehîye. Ji bê vê hindê de ev xeta sêyem ev xwe çareserî ye û wê her çareserî bimîne ne tenê ji bo vê qonaxê de heta dema pêş de. Çunke bi pê tecrûbe em dibêjîn çarenûsê me girêdayê ne hêzên navneteweyî ne, ne deselatên van welatan e ku her tim bi hêriş û bi qirkirinê bersiva daxwazên gelê me dayne. Ji ber vê hindê ez yanî bi rastî rêz û hurmet li vî boçûneyê digirim û tenê ev e ye em geyandîne yan em rizgar kirîne û em geyandîne di roja îro de. Belê Zeynep Murad Hevseroka Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK'ê di rojeke weke îro de careke din dibêjim mêvandariya we gelek gelek me kêfxweş dike û ji bo vê yekê jî gelek gelek spasiya we dikin. Her hebin. Spas bi we jî serkeftin û serkeftin bo gelê me. Belê bînerên hêja carekî din jî em spasiya mêvana xwe dikin ku bi taybetî me got di rojeke weke îro rojeke taybet de ku darvekirina sê pêşengên gelê Kurd, sê lehengên gelê Kurd Qazî Mihemed û Seyfî Qazî û Sadr Qazî ya ku li meydana Çarçere ya Mihabatê ku di nava gelê Kurd de weke rojeke her çiqasî xemgîn tê dîtin lê weke yek ji şopên serekên ji bo gelê Kurd yên avakirina Komara Gelê Kurd tê dîtin. Belê em li vir navbereke kin bidinê di serê saetê de em ê careke din bi hev re bin û bi mijarên cuda, bi mêvanên cuda em ê li pêşiya we bin. Lê heta wê demê her şad bin.